Stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr sisê ye. Fermo girîngtirîn sernûçe. Encûmena Niştimaniya Kurdî konferansa xwecehiya Berlînê li dar xist. Li aliyekî din bi hatina sala hefteyê ya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan vexwendin ji bo derxistina mangirtineke cemawerî li Qamişlo belav kir. James Jeffrey ragihand, divê endamên PYD û çekdarên YPG'ê ji encûmena Minbic ya leşkerî û sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekişin. Li gundewarê Dêrazorê pasdarên Îranê û milîsên bi ser ve ketine di amadebaşiyê de û dest bi danîna xalên piştgirînê kirine. Dem baş. Bi hatina sala hefteyî ya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê vexwendinek belav kir ji bo derxistina mangirtineke cemawerî li bajarê Qamişlo. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ew vexwendin ji bo lidarxistina mangirtinekê dijî binpêkirinên metirsîdar derheqê mafê mirovan yên ku miletê Kurd û pirsa Kurdî raserî wê tê ku armanca pirsa netewiya Kurdî dike ragihandiye. Li gorî vexwendinê roja duşema bê rêkkeftî dehê meha duwazdehan demjimêr duê nîvro li pêş avahiya Netewên Yekgirtî ya li cadeya Siyahî dê were encamdan. Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li bajarê Berlînê konferansa xwe ya salana bi amadebûna kesayetên serbixwe yên Kurd li wî bajarî li dar xist. Encûmena Xwecehî ya Nûnertiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Berlînê bi amadebûna kesayetiyên serbixwe yên Kurdê Sûriyê li wî bajarî konferansa xwe ya salane li dar xist. Di konferansa ENKS'ê de rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê hat şirovekirin û diyar kirin ku pêş çavê hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê eşkere ye ku pirsa Kurdî di qonaxeke hestiyar û dîrokî û gelekî aloz re derbas dibe. Ev rewşa ku ser bi Rojhilata Navîn bi giştî û Sûriyê bi taybetî de hatiye milmilaniyeke navdewletî ye di vê derbarê de heye. Êdî danûstandinên navdewletî li ser çarenivîsa Sûriyê çêdibe û her weke em dizanin pirsa Kurdî beşekî giring ji pirsa Sûriyê ye. Xwecehiya ENKS'ê serbar kir û got, Ji ber ku beşek mezin ji revenda Kurdî li Berlînê dimîne ji ber sedemên cuda cuda û yê herî giring jî sedemên siyasî ne. Lewma me weke Encûmena Xwecehî li bajarê Berlînê dît ku bang li revenda Kurdî bikin û bi taybetî kesên serbixwe da ku li Konferansa Encûmenê ya Berlînê beşdar bibin û nûnerên xwe hilbijêrin û êdî piştevanî û şêwermendiyê bidin Encûmenê û alîkariya Encûmenê revenda Kurdî li Ewropa rêxistin bikin û dengê xwe bigihînin navendên fermî û navdewletî û piştevaniya pirsa Kurdi li wî welatî bike. Konferansê Encûmena Xwecehî ya Nûnertiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî ENKS'ê li Ewropayê roja dudoyê heyva 12 ya vê salê demjimêr yekê piştî nîvro bi dema Berlînê hat lidarxistin û berpirsê xwecehiyan di ENKS'ê de Seîd Ebdulmecîd raportên kar û çalakiyan û raporta darayî li pêş çavê hemû amadebûan xwend Piştre basa çawaniya aktîvkirina kar û xebata ENKS'ê li seranserî Ewropa hat kirin. Di dawî de jî hinek kesatiyên serbixwe yên Kurd hatin hilbijartin da ku nûneratiya kesên serbixwe li nûneratiya ENKS'ê de li Xwecehiya Berlînê de bikin. Hevrêziya Herêma Kurdistanê ya Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê, dîdareke şêwirî derbarê rewşa Encûmena Niştimaniya Kurdî û şêweyên pêşxistina wê ji aliyê siyasî û rêxistinî ve doh li Hewlêrê li dar xist. Dîdar ji aliyê Hevrêzkarê Giştî yê Tevgerê Feysel Yûsif bi beşdariya bi beşdariyeke berfireh ji rewşenbîr, medyakar, civaka sivîl û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ve hat pêşkêşkirin û gengeşeyek berfireh li ser hat encamdan. Tevgera Çaksaziya Kurd di dawiya dîdarê de ragihand ku ew ê hemî rexn û nerînên beşdaran berçav bibe da ku wek bilge ji tevgerê re kar li ser wan bike. Şandiyê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey ragihand, divê endamên PYD û çekdarên YPG'ê ji encûmana Minbic ya leşkerî û ya sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekişin û xalên nexşerêya Minbicê bi temamî bicî bibin. Derbarê dawîtirîn pêşhateyên nexşerêya Minbicê û cîbicîkirina rêkeftinên Amerîkî-Tirkî civînek hat encamdan û biryarek hat ragihandin. Şandiyê Amerîka taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey ragihand, divê endamên PYD û çekdarên YPG'ê ji encûmana Minbic ya leşkerî û ya sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekişin û xalên nexşerêya Minbicê bi temamî bi cî bibin. Doh li Enqeraya Tirkiyê, şandiyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê li gel berpirsên pelebilind yên Tirkiyê civiya û dawîtirîn pêşhateyên Sûriyê guftugo kir. Jêderine medyayî ser bi Tirkiyê ve eşkere kirin ku şandiyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey ragihand, divê endamên PYD û çekdarên YPGê ji encûmena Minbic ya leşkerî û ya sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekişin. Jeffrey di civînên şopandina cîbicîkirina neqşerêya Minbicê û rêkeftinên Amerîkî-Tirkî got ku divê ta dawiya salê hemî xalên neqşerêya Minbicê werin cîkirin. Serbar kir ku li gorî neqşerêyê divê endamên PYD û çekdarên YPGê ji encûmena Minbic ya leşkerî û sivîl beriya dawiya meha duwazdehan bi yekcar derkevin. Derbarê xalên çavdêriyê yên sînorî ku Amerîka li ser sînor ava kirine, Jeffrey daxuyanî ku ew xal dê parastina ewlehiya Tirkiyê bikin û got jî ku Amerîka bi niyaz e hin xalên din jî li rojhilatî Feratê ava bike. Her di vê derbarê de Jeffrey got ku pêwîst e rejêma Sûriyê di desthilatdariyê de nemîne û bê alîkariya Amerîkî-Tirkî çareseriya Sûriyê bi dest ve nayê. Hin çalakvanên xwecehî eşkere kirin ku li gundewarê Dêra Zorê pasdarên Îranî û milîsên bi ser ve ketine di amadebaşiyê de û dest bi danîna xalên pişkinînê kirine. Jimareyek çalakvanan ji bajarê Elbokemal ragihandin ku li gundewarê Elbokemal pasdarên Îranî û milîsên bi ser ve yên Heşda Şabî li gundê Elhirrî û Elsiwêîye ku 5 kîlometran ji sinorê Iraqê dûr e xalên pişkinînê danîne. Tevahiya çekdaran di amadebaşiyê de ne. Ji ber hebûna bîrên petrolê li parêzgeha Dêra Zorê, kontrolkirina navçeyên wê parêzgehê bûye cihê nakokiyan navbera hêzên navdewletî de. Hejmara nû ya Rojnameya Kurdistan ya vê mehê derket û tê de mijarên siyasî girêdayî rewşa Kurdistana Sûriyê û herêma Rojhilatî Feratê hene. Mijarên rewşenbîrî, civakî ji rûpelên rojnameyê dewlemend dikin. Rojnameya Kurdistan bi her du hejmarên xwe 597 ya bi zimanê erebî û hejmara 138 ya kurdî ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ve tê weşandin, ji destpêka vê mehê de belav kiriye û tê de pal kişandiye li ser gelek mijarên Kurdistanê û herêmê û cîhanê. Di lapera yekemîn ya Rojnameya Kurdistan de hatiye ku behsa seredana Serok ji bo Bexdayê û hûrguliyên wê seredanê dike ku Barzanî bi rayedarên Bexdayê re behsa hemû kêşeyan kiriye û taybetî jî yên girêdayî navçeyên Kurdistanê û derveyê rêveberiya herêmê û ew di gel Bexdayê gehiştiye hevtêgehiştinekî baş. Di gotara destpêkê de ya rojnameyê de hatiye gefên Tirkî û tirsa dubarebûna sînaryoya Efrînê. Di lapera duwem de hatiye ku Polîtbîroya Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya Daxuyaniyek derbarê serbestberdana endamê Komîteya Navendî Ebdirehman Apo belav kiriye û spasiya endam û alîgir û kesên ku pîrozbahiya Apo kirine dike. Di lapera çarê de jî hatiye, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dibêje grûpên çekdar li Efrînê tawanan derheqê xelkê Efrînê dike û herwesa beşekî din yê laperê daxuyaniyek ji endamê Polîtbîroya Partî Doktor Ebdilhekîm Beşar ji bo hevdîtina Lahay karvedanên çalakvanan Derbarê wêneya wî bi rayederên PYD'ê re belav bûye. Her wiha di heman laperê de hatiye ku şandek ji PDKS'ê pîrozbahiya Partiya Pêşveroya Kurd li Sûriyê bi boneya lidarxistina kongira wê kiriye. Di beşê din yê rojnameyê de hatiye ku behsa mijarên corbicor hatine kirin û gotarên siyasî û rewşenbîrî û hunerî û civakî hatine. Di beşê kurdî yê rojnameya Kurdistan de hatiye gotarek bi navnîşana Bi serbestberdana Ebdirehman Apo û rûpelên reş yê PYD'ê spî nabe. Di lapera duwem ya beşê kurdî ya Rojnameya Kurdistan ya vê mehê ango çileya pêşîn de hatiye PYD'ê dixwaze Cezîrê û Kobanê mîna Efrînê wêran bike. Lapera sê ya Rojnameya Kurdistan behsa rola jinê di tevgera siyasî de dike û dibêje divê jin di nava tevgerê de çalaktir bibe. Rojnameya Kurdistan beşê kurdî ji çar laperan pêk dê û lapera dawî hevdîtinek bi helbestvan Cuma Îso re kiriye û behsa evînê nava helbesta kurdî dike. Şopînerên me hêja berî ku em biltena xwe bi dawî bînin dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Li Berlînê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Konferansa Xwejehiya Berlînê li dar xist û li Qamişlo dê mangirtineke cemawerî bi hatina sala hefteyî ya Roja Cîhanî ya Mafên Mirovan li dar bixe. James Jeffrey ragihand, Divê endamên PYD û çekdarên YPG'ê ji Encûmena Minbicê ya leşkerî û sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekişin û xalên nexşerêya Minbicê bi temamî bi cî bibin. Li gundewarê Dêrazorê pasdarên Îranê û milîsên bi ser ve ketine di amadebaşiyê de û dest bi danîna xalên pişkinînê kirine. Bulten bi dawî hat. Her şad bin.